Ev ji beşekî girêdayî bi rêveberiya ge aniha heye ya PYD'ê. Ew heta niha li gorî tişta di nav desta me destê me de tu niyetek jî li cem wan tune guhertinekî bikin. Tenê kengî guhertin dibin wextê ge Amerîka û Tirkiye li ser wan ferz dikin. Wekî çawa meselen xelkekî ketibû propagandakê ge ge ew ê Tirkekî Tirk nikaribe derbas bibe ew nebe na me dî meselen Tirk derbas bûn. Di vê rêkeftinê de wê qewaidê wan jî çêdibin. Di vê rêkeftinê de ev xendeqê hatine kolan wê bên girtin. Di vê rêkeftinê de wê esker bi paş keve. Yanî gelek xalê vê rêkeftinê hene. A ku hîn Tirkiye dibêje ez nerazî me hîn 1% jî pêk nehatiye. Ew ê hîn gelek gavê her du aliya li hev kirine. Ji ber wilo jî divê cedî ew guhertin li ser erdê çêbibe.